Derê wê bixevir. Abê her kes yukarî yo. Tamam tamam min dît. Hevalê jam lêborîna xwe dixwazin teknîkî tiştek çêbû. Vêga mamoste bê. Ka deqekî mamoste tê de ye. Ev sene. Ew ne li banî bû. Tamam min dît dît. Deqekî mamoste vêga gerek bikeviye de. Mamoste ne bi hesabê xwe bikeviye de. Pirsgirêkeke hesab te ye, hesabekî diyê me ye hevdu bibînin. Ka gerek mamoste ketibê deqekê. Tamam zanim zanim dît lo. Kaleme. E ne hatiye deqekê. Ya o telefon numarasını versenize başka bir yerden arayın. Oradan yönlendirin. Tamam deqekê bisekine. Ben ana tepsene. Mamosta got tê de bê tiştekî binivîsêne ka deng evalo dengê telefonê xwe kêm ke. Pêş hesabê keçan xwe pêl weşana zindî ke. Pêl weşana zindî ke mamosta de hayde ka bisekinin deqekê. De hayde cîran. Ê wala em jî lêviya mamosta ne vêga pê sabir bikin. Hatin. Hatin. Kaya hat. Hani? Ehmeqî te. Sen bir şey konuşuyordun. Weşan xirab e, em ê ji xwarê çûn. Mîna bi sî Can keşo. Hacı kişi canlı ye. Ma için istek geldi. Eka. Wisa aldım. Dur bak çatlayabilirsin ben de. Ama sağaca. Xerati. Weşan çû. Mamosta got tê de bet kare tiştekî binivîsêne. Hangi kim seni bedi az önce ismini hatırlamıyor musun? Biliyorum hatırlıyorum tê Şemlo. Lan haco hesabê dî de. Hello. Oh be. Tamam müzik bigire bigire. Bigire. Bigire müzik bigire. Erê mamosta mixwestek ji te re şiyan qebûl bike. Mixwestek ji te re şiyan gerek tu qebûl bike. Belê mamosta. Mixwestek ji te re şiyan. Bağlanı kem kem. Kem kem. Mamosta. Belê. Çavê tu baş î mamosta. Wallah saxiyat. Ez gêj kirim. Deno. Wala mamosta wa biradê me bû. Tamam. Çavay başî. Baş im mamosta em rûnişne. Çi pora kiriye? Weke panka. Xosiyoka Panks. Panks, panks. Garson mamosta. Na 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 na. Garson jî karekî pîroz e. Lê panks ew weke wê grûpek bû li Ewropa di salê hefteyê de derketin. Pora xwe şîn kirin, sort kirin, te vê bike te jî dewlo kiriye. Erê mamosta. Xortî tu dikarê bike. Tişt nabe pîroz e. Belê mamosta spas. Vêga mamosta 12 000 12 küçük gel verme. 12 000 kes vêga me temaşe dike. Em silavê xwe ji we re dişînin. Perfect. Belê ez jî riya Instagrama te ez silav û hurmetê xwe ji her însanekî re guna hal me temaşe dikin, me guhdarî dikin, hesa dengê me dikin. Ez ez û Deno bi hev re em ji we hez dikin dilê me li cem we ye. Mamosta ez tiştekî bêjim. Mamosta doh ve min xwarin xwar min tiştek ez hê jî direerim bi navê xwe de ava belkî vega li vir 40 heb hevalê min li vir ne. Konserek me li vir re me tê veqê daweta hatine şekir bidine. Baş e dawat baş in wey. Dawat baş in. Na lo tu çi ye tu ne heyecanlî ye tu ji xwe tu wilo dibêjê dibêje. Mamos çan heyecanım kaç hevalê min pirsa. Ez nerazam min li wat xist. Heyecana min got belkî heyecana min çê kelecanım ez gelek. Belê mamosta rojên karantînê çawa derbas dibin mamosta? Yanî ez çi bêjim bi rastî ez karim vê bêjim yanî îro em hemû insanetî hemû em hemû kes bi hevdû re em rojin nexweş de derbas dibin meal esef gelek cara tiştê hal û ciyanê de diqewimin insan gelek sebra wî hebê gerek hêviyê xwe em qut nekin hêvîdar im ku ji nêzîk çareseriyekê ji vê nexweşiya kambax re bibînin Got em hemû em însan in ji vê meseleyê em xilas bin dîsa em jiyana xwe berdewam bikin. Yanî ez karim vê bêjim ez jî wek her însanekî jiyana xwe di mal de ez dikim li mal im dernakevim gelekî. İnsan vê haş xwe hebê em mecbûr im çawa kin yanî têçariya me çara me nîne. Lê bi rastî karîsateke hêvîdar im got ji nêzîk dermanekî ji vê nexweşiyê re bînin Da em jê xilas bin. Belê mamosta ez ji mal dernakevim. Hevalê ja çekê mamostê min serma girtiye em zêde em wî jî aciz nakin. Mamosta em karin niha em stranekî ji te guhdar bikin. Çavbêla çê divê? Okay. Çavbêla. E. Ew çima çavbêla? Okay. Rojekî xweş bû, sibikî zû bû. Bela çaw, bela çaw, bela çaw, çaw, çaw. Rojekî xweş bû, sibikî zû bû. Em li dijminê xwe rasatin. Lo partîzano werin min bibin. Lo bela çaw, bela çaw, bela çaw, çaw, çaw. Lo partîzano werin min bibin. Ji ber ku mirina min nêzîk e. Ger ku ez bimrim lo şoreşgerno lo bela çaw bela çaw bela çaw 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 ger ku ez bimrim lo şoreşgerno min bibin Ciyakî bêdem Dibin siyê kulîka biçûk Bela çaw, bela çaw, bela çaw, çaw, çaw Dibin siyê kulîka biçûk û xweş û li ser çiyan. Hemû mirovên ku derbas dibin Bela çaw, bela çaw, bela çaw, çaw, çaw Ava gula partîzanî ku bo azadiya ma miriye. Mamosta. Belê. Zanê ez jî ji Batmanê me. Yani ev bû du cara tu bûyî mêvanê Batmanê. Rasta. Mamosta vê da 16000 16 17000 kes niha li me guhdar dikin. Mamosta gelek hevalê me meraq kir. Wextê konserta te ya li Batmanê çêbû. Wextê te ew qalabalix dît. Yani te çi hîs kir? Em me ew meraq kir mamosta. Belê. Yani ez karim vê bêjim Batman ji min re tarîx bû, ji min re jiyan bû, ji min re hezkirina herî mezin bû. Batman her daîm wê dilê min de mênê ti carê nikarim ji bîr kim. Yani li wir ne mesela wela me konsertek da, li wir mesela yani mesela welatê me ya, mesela miletê me ya, mesela coğrafiya me ya, mesela tarîxa me ya, mesela hezkirina me Kurda ji welatê xwe re ew bû. Bêje ne ku min wela ew konserta mezin min li dar xist. Na, me me bi hevdû re me ew konsert me çêkir. Wî û miletê Batmanê û derdora Batmanê. Û Batmanê yanî çawa yanî nuqteka herî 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 balkêş bû di jiyana minî ya muzîkî de. Yanî ez bi xwe mama ecêmayî heta hingî wê demê wexta me pirsî min digot çiqas însan wê li festîvala û digot şixulê 15 hezara, 10 hezar, 20 hezar belkî werin ji bona xatirê te. Ê bes gelek însan hatin yanî hinek dibê 700 hezar bûn, hinek dibê 800 bûn, hinek dibê milyonek bû. Werhasil muhim çiqas bin têra xwe hatin. Ji min re milyona bûn. Yanî got ji min pirsê. Loma jî Batman wê her vî dilê min de mînê. Belê mamosta yanî ez bawer dikim Batmanê ji careke dî tiştekî wisa nabînê. Yani gelekî gelekî xweş bû. Mamosta ez jî li wir bûm. Şima te nas silav nekir. Mamosta ez çû bûm, ez li wir bûm, ber mala me bû, li pêşiya mala me bû. Tu çend salî bû? Mana wê pênc şeş salî. Ez e pênc şeş heft nizanim kê. Matematîka me qetine mamosta. Belê belê belê. Belê. E heşt salî bûm. Erê erê. Belê mamosta tu bixwaze dikarê straneke dî ji me re bêje em dixwazin dengê te xweş em guhdar bikin. Okay. Te yek ji me xwest vê neqlê ez ê yekê ser kêfa xwe bêjim. Mamosta tu çawa dixwaze, tu çawa dixwaze bizane. Şu derde Şeniz kuştum, şeniz kırma ve belayı. Ah aman şu derde dünyayı. Şeniz kuştum, şeniz kırma ve belayı. Şirin yakay uçubada Ah aman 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 ah aman ah aman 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 Şirin yakay uçubada Ah aman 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 Ah aman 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 Ah aman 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 Evîndarım dîtina te ji min re kedar e. Hêvîdar im dilê min tê bibî ji xwe re. Evîndarım dîtina te ji min re kedar e. Hêvîdar im dilê min tê bibî ji xwe re. Bêje wara dermaşara ax aman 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 ax aman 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 ax aman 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 Bêje wara dermaşara ax aman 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 ax aman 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 ax aman aman Çepek. Mamosta gelekî xweş bû. Mamosta Belê. ez heta şeveqê te guhdar bikim yani Bas, ez aciz nabin ki. Ez xwazim tişkî te bêjim. Em ji xwe re sohbetê dikin. Newlo dixwazim bêjim deno ti karekî pîroz dikî. Ti karekî bêhempe dikî. Rastî ez ji dilê xwe ji te dibêjim ha. Tê û akîba xwe hemû. Ji loma jî silav û hurmetên pir ji we re hene. Hûn karekî pîroz çawa ev karê hûn dikin dikeve xizmeta zimanê me de. Zimanê Kurdî, zimanê dayika me. Ji loma jî. Îro wexta li Instagrama te dimêzêm hevqa însan te fêm dike te şopînin û li te guhdarî dikin û kêfa wan ji te re tê, ev dikeve xizmeta kultura me, çanda me û zimanê me de. Zimanê me îro di ber tehrîkeke mezin de ye. Kesên weke te û ekîba te hûn bi rastî dihêlin ku ev ziman û ekîba te hûn bi rastî dihêlin ku ev ziman dîsa geş bibe. Yanî ez dixwazim hûn karê xwe hê baştir bikin, hê xizmetê hê hêjatir, hê baştir û çi ji destê min jî were ez ê li pişt we bim, ez ê piştgirtiya we bikim ji ber ku hûn karekî pîroz dikin ji bona zimanê dayika me, zimanê me yê kurdî yê dayika me yê şêrîn. Mamosta ez gelekî xemgîn bûm ez yekî weke te ez va gotina dihsênim. Ez lê xweş dibêjim belê. Yani spas dikim çawa bêjim mamosta vêga weke go ez cinnetê me ji bo min temam ez. Tamam baş baş kêfan tê. Mamosta. Mamosta vêga me hinek pirsê dîşe amade kirine. Fermo. Go got ec nebe vê pirsim mamosta. Tu serbestî çi dipirsî bipirse. Mamo mamosta derheqê muzîkjenên nû de tu çi difikirî? Mesela evê ku nû derketin û çi girsa kêfa te saftir kujan tarza muzîkê re tê got guh ji bo guhdarkirinê. Yani ez tu behsa muzîkvanê Kurda dikî ne wilo bikim ji te fêm kiriye. Belê ez dibêjim li gora ku şert û mercê ku Kurd ku em tê de mixabîn ez muzîka Kurdî baş dibînim ji ber ku em dewleta me nîne, dezgehê me nînin, muesesatê me nînin. Tiştekî me nîne te fêm kir. Ji lewma jî her karekî ku dibê ez Gelekî kêfxweş dibim û gelek genc û xortê Kurda hene bi rastî karê baş dikin û nimûne zehf in. Dilê min cem wiha ye ez dibê serkeftinê ji wan dixwazim, hêvîdar im ku serkeftî bin. Gora şert û mercê ku em tê de mixabîn yanî heta niha heta niha jî muzîka me dîsa qedexe ye, zimanê me qedexe ye. Hêvîdar im dîsa dîsa Kurd û dewleta Tirk dîsa pêvajoya aştiyê dest pê bikin. Kesek şer naxwaze, em şer naxwazin. Miletê Kurd şer naxwaze, em heqê xwe dixwazin, heqê xwe yê rewa, em zimanê xwe dixwazin weke her miletekî. Yani ev heqê me ye gereke îro bidine me vî heqê me. Yani bes e heta kingî wê halo bê, heta kingî şer û pevçûn, heta kingî wê însan mirin. Ez gelek care vê nadibêjim deno ez vê naxwazim ken insane werine kuştin. Ne Kurd werine kuştin ne Tirk jî werine kuştin. Ev bû sedê sala em şerê hevdû dikin. Em negihane ti noqtekê te fêm kir. Ji lewma jî divê em ser masê rûnin hevdû re diyalogê bikin û ev berpirsyarî dikeve stûyê hikûmeta Tirkî û dewleta Tirkî got gav na bavêjê û vê meselê çareser bike bi riya aştiyana de ti însanî de new nekuştin û em jî weke her miletekî di aştiyê de û di xweşiyê de em jiyanê bikin. Belê. Belê mamosta. Te gelekî xweş xeber da. Mamosta pirsekî me yekê di jî heye. Vêga min ev pirs nemikir. Yani ez bêjim mamosta. Yani heval me bala kir. Yani me va belkî bi hezara eynî vî pirsê kirin. Ez eyb kim bêjim jî suncê we ye mamosta. Dibê niha navbera mamosta û Hülya Avşar çawa ye baş e. Belê. Baş e erê. Yani çawa Hülya bi rastî insaneke hêja ye. Pir hurmeta min jê re heye. Hevaleke gelek gelek baş e, gelek dirust e. Zaten her insanek wêna nas dike, medyatîveke mezin a li Tirkiya de. Me gelek karê baş me mevdûre kirin. Ez du care çûme programa wê. Ji te re bêjim me stranek me mevdûre me çê kir, Esmer. Gelekî deng da, gelekî kêfa elemê jê re hat. Gelek hurmeta min jê re heye, insanekê hêja ye, gelek li cem me gelekî gelekî qîmeta wê heye weke jinekê û ji biriya Instagrama we silavê hurmetê xwe jê re pêşkêş dikim. Serçava mamosta. Mamosta navbera te û Ayhan Hoca red muzîkê çawa ye? Yani carna em şer dikin. Baş e, baş e. Na na Ayhan Ayhan birayê min Ayhan ez pir jê hez dikim. Weke birakê xwe ev bû. Hevqa sal, 35 sal ez heya nas dikim. Karekî baş dike, karekî baş dike û karekî nû e jêrê jî nû e lê ez dibêjim karê heye baş dike û hêvîdarim karê me hê baştir bê. Ji ber ku gelek car ez vê dibêjim.